şeve. Êvar baş temaşevanên hêja û delal, em pir kêfxweş in îşê bi we re û xelekeke nû ji bernama çand û huner ser rûpela civaka sivîl. Xeleka borî em herêma Bota bûn temaşevanê hêja îro em berê xwe didina Qamişloka Rengîn, bajarê Evînê, bajarê tim şiyar, jihê wêje û huner û civînê, bajarê lehinga, keliha welatparêza û niştimanperwer û şoreşkera. Dema em dibêjin Qamişlo em têne bîra xwe Seîd Yûsif, Hemed Şêxo, Nezîr Mihemed, Mihemed Emîn Cemîl, Hemze Yûsif, Selah Resûl, her wiha Ebdulqadir Silêman, Merwan Sebrî, Ednan Seîd, Zuhêr Cemîl û gelek gelek hunermendên mezin ê dî nayne bîra me rastî. Lêborînê ji wa dixwazin. Her wiha dema em dibêjin Qamişlo Helbestvan û nivîskarên mezin têne bîra me, warê Seydayê Mezin, Cegerxûn, Namî, Mela Ehmedê Balo, Avê Çûyî û gelek kesên nû, nefşê nû me wekî nivîskarê mezin Ebdilbaqî Huseynî, her wiha Brahîm El Yûsif, Konê Reş, Keça Kurd û gelek gelek navên dî bi rastî Qamişlo wargehekî zengîn e, cihê zana û şehreza ye, ev di dehê sala ye. Em çiqa behsa Qamişlo bikin, em nikarin wefadariya Qamişlo bikin. Îro mijara me ser çand û huner û ser taybetî ser hunerê ye û em ê bi civatekî malbatek hunermend, malbata Cemîl, di hunermendên mezin bi me re ne îşev, mamosta hunermend Welîd Cemîl sersaziye û her wiha Zuhêr Cemîl û Xwera werkim hevalekî dî jî bware ye. Em xêrhatina we dikin teva, em hêvîdar in îşev şeveke xweş hev re derbas bikin temaşevanê hêja bi dilê we bê û em hêvîdar in hûn muşarekê bidinê de em bila bela bê weşananê û em hêvîdarî tim kêfxweşiyê li dilê we bidin. Pêşî em ê herne mêvanê xwe bi xêrhatina we bikin. Hûn bi xêr hatin kak Welîd û kak Zuhêr. Êvara we bi xêr. Ser serê min ser çavê min ez gelekî kêfxweş bûm îro tevayê we bûm. Ez û birayê xwe hunermend Welî Cemîl û her wiha dost û birakê min mamoste Talib destxweşê ew sazê û dengbêjê jî. Gelekî spas. Mamosta Welîd em dixwazin destpêkê de bi stranekî dest pê bike em ê dû vire hinekî ser jiyana we waxivin. Straneke bi dilê we. Tamam. Ji ber ku deng narê nihaka. Got axif got tu dixwaz got pêr biaxive ji min re bêjî ji bo ez çikê têxim guhê. Tamam. Stranê bêjin. Baş. Em ê stranê bêjin strana yekemîn diyarî bo gelê menî Rojava û bi taybet gelê menî Qamişlo. Ev stran ji gotin û awazê rehmetiyê birayê min Mihemed Emîn Cemîl, hunermend Mihemed Emîn Cemîl. Her wiha me di kasêta xwenî di 94 a de mû hunermend Merwan Sebrî me gotibû. Em ê diyarî we bikin, ez peyvê me bi dil û bi dilê we be û bi qîm û reza we be. Thank you. Nabe xeynî te kes nabe Ez kuştim te helandim Min ji dilê xwe nabe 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 xeynî te kes nabe Ez kuştim te helandim Min ji dilê xwe nabe. Evîndarim her gavê ma evînî kitabê Evîna ji dil nexabê kes nikarî ji dil bavê Evîndarim her gavê ma evînî kitabê Evîna ji dil nexabê kes nikarî ji dil bavê Nabe nabe xeynî te kes nabe Ez kuştim te helandim Min ji dilê xwe nabe. Gavê jemê vê gavê şêrînê bejin zirabê dem dibê an min nabê Tê gulê ji dil dibavê Gavê jemê vê gavê şêrînê bejin zirabê dem dibê an min nabê Vê gulê ji dil dibavê Nabê nabê xeynî te kes nabê Ez kuştim te helandim Min ji dilê xwe nabê. Saet xweş, her bijî bijî deng li dinê bê. Ev strana pir xweş. Gelekî spas, sax bê. Spas dikin. Kekê Zuhêr em hinekî pirs dê, em ê hindik pirsa bikin. Rastî em dixwazin bêhtir guhdarî we bikin stranê we ya xweş û her wiha temaşevan jî bawer im bêhtir hez strana dikin ji guhdarî gotina bin. Destpêk de em hinek ser jiyana we biştarin bi kurtayî em bizanim Zuhêr te kengî dest stranê kir, bandora kî ser te hebû yanî tesîra kî ser te hebû te heta stran gotin eşqa stranê kete dilê te de. Bi Xwedê ez hema di destpêka min de di merhela îbtîdaî de bûm yan sefê sisiya çara wan çaxa mamostak menî hebû mamostak pir bi nav û deng navî Ehmed Hussein mamosteyê menî ê merhela îbtîdaî bû û ê muzîkê bû pir bi nav û deng e. Dît ku hilfa min ser alî muzîkê ye û her wiha birayê min Welîd jî ew berî min di mektebê de bû li medresê de. Dost û birakê dost û biraderê birayê min î mezin bû Mihemed Emîn. Her wiha têkeliyê me gelekî bi hevdûr hebû tişkî aîlî jî hebû. Ji ber wê yekê jî me me pir ji alî muzîkê ve em em hatin girêdan. Her wiha di di wê merhela îbtîdaî de em ez diçûm şev çêdibûn Eîdul Muellim bû teyît Eîdul Cela bû li Sûrî her tiştê wilo me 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 xebata xwe dikir ji alî mesreh de ji alî strana de. Destpêka min jî ew jî hema bi wan çaxa min dest pê kir. Çawa gava ku di medresê de stran çik hebûn mehfûzat. Divabû mero qesîde hefz bike. Ew qesîde ku mero hefz bike bi rastî min dikir stran. Min awaz datanîn ser awazê min ê kurdî bûn û min wilo min ezber dikir. Yana min nikarîbû ez wilo hefz bikim têxim serê xwe de. Divabû wek stranê ez bêjim. Îca pir kêfxweşiya xwe dikir mamosteyê me. Çi cara digot digot rab Zuhêr rab vê stranê bêje. Vê vê mehfûzata strana xweşiya herî keyfa wî jî dihat ka wê stranê ji me re bêje. Di medrese ez min ji bîr nekirî heta niha jî ew stranek hebû min ji min dikir digot تلك أطيار السنون رجعت بعد الغياب طيفها عرض حنون مثله عند الغياب ما تراها تتغنى وأغانيها عذاب علها تسأل عنا بعد أن طال الغياب. Ew piçkî wilo tê bîra me hat zane ji ber min ji bîr kirine. Wey spas sabr. Bandora birayê te rehmetî Mihemed Emîn ser te behterê hebû ew. Erê ji ber ku biriya wî gelek hunermend hatin cem me mal. Têkelî bi veqa hunermendar hebû. Tiştê ku tê bîra me ez gelekî biçûk bûm mamoste Selah Resûl dihat cem me, mamoste Elî Ebdû Elanê dihat cem me. Wan çaxa di albûm bi Ebdû Elanê re dagirtibû rehma Xwedê li wan her dua be. Têkeliyê min ê alî muzîkê gelekî hunermend jî dihatin cem me. Û wek zarokek yanî min li wan guhdar dikir, muzîk hebû di mejiyê me re û tijet bû. Di wê demê de ez ketim merhela a îdadî pir stranê tirkî hat hatibûn belavkirin û di wan em wek bandora ku em li welat li Rojava li Qamişlo em pir nîzîk bûn, pir televîzyona tirka hebû. Huqesî stran me stranê Îbrahîm Tatlîses digotin, ê Emrah wan çaxa hebû, ê Ceylan hebû, Sêldebajan, Arif Sağ. Ez jî wan hat girêdan. Bi rastî wilo stran ne wilo xweş hebûn bi taybet. Min jî me me bi tirkî me xwe fêrî tirkî kir ji alî strana ve. Min stran dinivîsandin ez wilo gelekî pir jê hatî ez bûm yanî ji ser mesela ino stranê tirkî bêjim. Yanî di dawetna de Min karîbû saetek sax dîlana Şêx Xanî di wê demê de min bi tirkî dimeşand. Stranê tirkî di min digotin. Belê. Kak Zuhêr dibêjin karibî dengê adî biceribêne bê dengê sirî. Temam ez ê niha gera jî. Baş e. Çawa yî wilo? Wala wilo nizane Baş e. dengê te wilo. Ka ka stranekî wilo ne. Temam. Kamê stranekê dî bêjin em ê Te çi? Tamam. Em ê silavê dila ez ê vê stranê bi taybet diyarî gelê xwe dikim û diyarî dayikê me teva li cîhanê. Ev stran bo Bo hunermendê hêja ji dengê hunermendê hêja Cemalê Têrê jî silavê dila ez diyarî wan dikim jî û diyarî gelê xwe teva dikim. Gulan Bi rengê gulan Silavê dilan Bi rengê gulan Bi dest û milan Pişînim dayê Pişînim dayê Pişînim dayê Bi dest û milan Pişînim dayê Pişînim dayê Pişînim dayê. Bi rengê gulan Silavê dilan Bi rengê gulan Bi dest û milan Pişînim dayê Pişînim dayê Pişînim dayê Bi dest û milan Pişînim dayê Pişînim dayê Pişînim dayê. Xwezî li cem te ez bimrim dayê wek berberîka li ber çirayê Xeta bikeve bextê dinyayê destê min û te Tev xwe dikir dayê Xeta bikeve bextê dinyayê destê min û te Tev xwe dikir dayê Silavê dilan bi rengê gulan Silavê dilan bi rengê gulan Bi dest û milan Dişînim dayê Dişînim dayê Dişînim dayê Bi dest û milan Dişînim dayê Dişînim dayê Dişînim dayê. Dayê bîbî me dil min dibihûrê. Ez te bi qusûrim, tu bi qusûrê. Ez diramî ser axa te nûrê, yan te jinan da xelkê dûrê. Bela bê te ez nemînim dayê, mirin xweştir e ji vê belayê. Silavê dila tu rengê gula, silavê dila bi rengê gula. Zor spas kek Zuhêr pir xweş bû. Rastî nizam deng dibêjin hinekî deng problem hebe nizam bila temaşevan ji me re bêjin heke probleme deng de hebe da em zanibin. Deng çawa bû? Ez ez dixwînim jî hinek hene dibêjin deng xweş nayê. Ez nizam bê mesela ev programê hane nizam. Belkî dikaribê cana li piçikî dûr devê xwe bike maykê. Maykê dûr ke belkî xweştir bê me zêna. Û suret jî dibêjin hinek suret dibêjin ne safî ye. Kemîra me zêne ka jî problem kemîrê de hetine. Erê. Wallahi ez jî Baş, deng bêje baş, bêje deng baş. Tamam. Deng baş. Baş. Kekê Zuhêr, em ê em bi programa ma çand û huner bi rastî em dixwazin tim yanî tekez kin ser hunera kurdî û em ser hunermendên kevin yê bandora we û rola we ser hunera kurdî hebûn û mixabin gelek kes wa nas nake. Û yek ji wan kes hunermendê mezin Mihemed Emîn Cemîl ku demekî de bû belkî hê ne vîdyoklîp hebûn, pir înternet û tiştê wilo nebûn da xelk bêtir wî nas bike. Em dixwazin hinekî ser jiyana wî weke hunermend, weke hûn di malbatekî de kengî dest bi hunerê kir, çi berhemî hebûn, çend berhemî hebûn, awaz, helbest wî çê dikirin anî hinek hebûn. Dikar bênekî bi ser jiyana wî ji ber em mafê wî jî nexwin. Em dixwazin hinekî ser va hunermendê wilo veşartî û dengxweş û bandora we ser hunera kurdî hebûn ji me re biştalê. Kerem ke. Spas sax bi Rabbî. Bi rastî ez karibê ez gelkî biçûk bûm yanî ez nekiyam ku ku destpêka wî kengî bû çawa bû lê hema tiştê ez zanim yanî ez zarok bûm ew bikar û karê hunerê kiribû. Di destpêka xwe jî di stranê erebî de hatibû. Di dema ku ku li eskeriyê bû pir stranê erebî digot, stranê Ebdulhelîm bi taybet digotin her wiha tiştê tê bîra min mecella şebekê muqabelak pêr kiribû sefhak di heflata diqediman di li wê de ku Lubnanî wan dera. Vegeriya piştî eskeriya xwe xitimam kir dest bi karê hunera kurdî kir. Di wan çaxa de cestran mastrana jî çêdikirin. Ji gotinê xwe û ji awazê xwe. Carna jî ji dost û hevalê xwe ji şairna wek mamoste Torçîn dost û birakê wî bû, wek rehmetê Redwan Remo. Gelek hunermend, gelek nivîskar helbest danê wek Doktor Feyzella Xiznewî, wek Seydayê Keleş. Her wiha di stran jî mamoste Numan Elî danê. Yanî ew bi xwe ku kasêt dadigirt destpêka kasêtê navê teva digot ew çend stranê tê de ne helbest ji kê stendine. Yanî gotinê strana ji kê stendine. Navê wan digot mafê keskî nedixwar rast bû tiştê xwe yanî digotin. Yanî newk biborînin di vê demê de stranê mero tên dizîn bi çav bi çav bê go ji mero jî dibêjin jî. Ji ber wê yekê ez gelekî bi hêvî me çi hunermendî ku ku strankê dixwaze yeka kevin. Derbasê alboma xwe bikî yan cardî vegerînî bi rengekî dî ez bi hêvî me ku ji wî kesê ku xwediyê stranê be bipirsin zanibin bê xwediyê stranê kî ye hema telîfoneke kes nabê na kes nabê na telîfoneke bêje bi filan kes ez dixwazim vê strana te bêjim ez karim bêjim yan na. Yanî tiştî kêmasî tê de tune yê. Em jî miletek in erê mafê me tune yê der tune yê dezgehê me tune ne go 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 biparêzin ev mafê hunermenda biparêzin bi rastî tune yê. Em ne wek Tirka û Ereba û êd û êdin in jî. Ji ber wê yekê jî divê em ji xwe dest pê bikin. Bi rastî her yekî hunermend ji xwe dest pê bikin. Çawa meriv aciz bi go yek strana min bêje û û bê go ji min re bêje û dû re here navê xwe jî yan deyne ser yan bi navê wî bên xuyanî kirin. Yanî ew Deyne folklor ya. Rast e. Yanî nexweş e. Bi rastî bêjim nexweş e. Yanî gerek gerek meriv meriv ji bîr neke. A mînak ez ê bînim ev suretê ev ev dengbêj Kamêranê Hesarî hezar rehme lê be. Yanî stranekê got va welatê me neyarê me dixwe ev gune ye. Di kaseta xwe got min çû vegerand. Ji awazê wî ne ji gotinê Seydayê Keleş in. Min navê wî û navê mamoste ê nemir Seydayê Keleş min danî û min min rengekî nû dayê. Lê wan çaxa heyf û mixabin çûbû rehmetê. Yanî dost û dostê min in. Dost û birakê min e. Û hevalê Welîd e yanî. Ji ber wê yekê jî divê mero yanî navê wan bêje hema ji bo winda nebe. Ji bo mero zane ku ev stran ya kê ye. Baş e, rast e. Ma em jî bi vê te re ne bi vê tiştê. Mafê hunermenda geleke newê windakirin. Yê keda xwe dike hunerê, awaz û gotina dibêje ji mafî wî ye ev tiştên were paristin ji wî re. Baş e. Di dengê min tê kekê Zuhêr em dixwazin niha tu ji me re ser stranekî yê ke ke rehmetî Hemed Emîn vê ji straneke wilo xweş dilê te wî hejê dikir hûn we hejê dikir. Spas. Bi rastî stranî wî gelek hene, gelek hene. Û heyf û mixabin, heyf û mixabin ez ê vê gotinê dibêjim ne ku ez dev davêm dezgehek an qenalekê an derek. Birayê me rokê li deriyê keskî nexistî negotî wer muqabelakê mir bikin. Xuya bû gerek ev kesê wilo winda nebana, gerek programek wî hebana di televîzyonkê ji van televîzyona de û demekê di televîzyon pir bibûn. Yanî nexweş e ku ew wek xwe here li deriyê wan xe û bê wer muqabelakê mir bikin. Bi rastî jî ez dibînim gelekî kêmasî heye. Gelekî kêmasî qedr û qîmet ji hunermendê xwe nî ê berê negirtin. Wek mamoste Seîd Yûsif, wek hezar hebê din û Belê. Em mixabin, em hêvîdar in ne wilo be pêşa rojê de. Em berê varê ser kan. Yan bêl vêna? Belekî xewnek şeva dî te dî û Temam em ê min xewnek şeva dî te dî bû em ê bêjin. Ez îqayê jê bikirim. Em ê vê stranê jî min xewnek şeva dîp te dîbû ji gotina awazê birayê min e. Di sala 95 de di kaseta albûma xwe de gotibû. Ez diyarî we dikim û diyarî gelê xwe dikim. Niha deng wilo çêtir e ku ez serê bisecilînim a na? Dê baş. Xewnek şeva dî te dî bû xewnek pir şêrîn Min dît dibû ku ez gula xemredîn Min xewnek şeva dî te dî bû xewnek pir şêrîn Min dît dibû ku ez gula xemredîn Baweriya te ji min hebe baweriya emîn Wî delala dilê min dilberam xwestî Baweriya te ji min hebe baweriya emîn Wî delala dilê min dilberam xwestî Ezgar xewnam rast diba tê baya min Dil û canım weştereba sebr û mala min Ezgar xewnam rast diba tê baya min Dil û canım weştereba sebr û mala min Evîna me wê geş diba zêrîn zêriya min Piştî çavê te kesî nabim evîndara min Evîna me wê geş diba zêrîn zêriya min Piştî çavê te kesî nabim evîndara min Evîna te pir dijwar e ji dilê min nare Li ser te bi zare zare lindê kubarê Evîna te pir dijwar e ji dilê min nare Li ser te bi zare zare lava kubarê Eger got ji min hez dike debê ji vê carê Bav û bîstanê min tu ye rindê kubarê Eger got ji min hez dike debê ji vê carê Bav û bîstanê min tu ye rindê kubarê Min xewnek şeva dî bi te dî bû xewnek pir şêrîn. Digo wesabem mula emrebî Min xewnek şevalî bi terî bû xewnek pir şêrî Min dît digo wesabem mula emrebî Baweriya te ji min hebe baweriya emî Wî delala dilê min dilberam xwestî Baweriya te ji min hebe baweriya emî Wî delala dilê min dilberam xwestî Saet xweş, pir xweş bû deng li dinê bê. Pir xweş bû. Ya na, ez nima zanim ê me. Deng hind bêjin baş e, hind bêjin qut dibe deng. Carna carna wilo hindik qut dibe. Mixabin. Bawerim ji min baş e. Ba min suret û deng her du baş in. Ba min jî wilo baş e. Îca esil ku millet me guhdar bû bêjin baş. Ej keyfa xwe ji were tê dibêje her bijî û rew'e deng û suret hemû xweş e. Gelek kêfxweşî û silava li we dikin. Diyarê nas gelek temaşevan rastî bi coş in keyfên keyfa xwe gelek tê. Gelekî spas bo carê nas ji bo her kesê ku derbas bûye û her kesê ku ku dinivîse û li me guhdar dike. Silav û rêzê me bo wan teva hûn her bijîn. Baqê gula û silav û ew ji te re pir dirêkin. Xwey spas ser çavê. Saet xweş deng li dinê bê. Kekê Zuhêr em dixwazin ser hinekî ser rehmetî Mihemed Emîn jî biştan. Hinekî bîst ku ew vîdeo klîpê ewilî eyn di Qamişlo de wî vîdeo klîp çêkirin destpêkê de. Ez nizam ser vê ka tu ji me re bêje vîdeo klîp kengî çêkir ser çi bû. Bi rastî tiştê ku tê bîra ew yek car digotin Ebû Caziya, bavê Caziya ji Amûdê yê ê yekemîn ku ku kamera vîdeo kirî. Radibit Tajdîn bavê Mihemed em musewirê ê yekemîn ê ewil ku li Qamişlo teswîr kir. Di wan çaxa de dest pê kirin Mihemed Emîn vîdeoklîp çêkir. Ew jî hebû Ekrem Sîtî jî hebû. Na Ekrem fêda wî. Wa? Na ya Ekrem. Walla. Destpêka wê Tajdîn bû ê yekemîn ê ewil. Û dawet ewel dawet ku hat teswîrkirin vîdeo di daweta Sîpan bû jî. Di 80 de ye. Dibêjim goz ne şaş bi 80 yî. Sîpanê dengbêj ew jî hunermend. A ew jî bi Mihemed Emîn sê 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 album pêr dagirt navê Sîpan eslan Mihemed Emîn navê Sîpan lê kir. Aha. Erê. Ev jî nû ev diçe. A ev jî nû. Belê belê saet xweş. Çi navê vîdeo klîba wî çi bû? Dikarî straneke çik jî bêje çi Nayê hişê me bi xwe nayê hişê me lê piştre gelek vîdeoklîp çêkir tê bîra me vîdeoklîpik a stranik a Omîdam Têmegrî çêkiribû here here bilbilo wilo wek xewn tê bîra me yanî bes tiştê wilo ji bîra me ro nabe bergo me me didît lê heyf û mixabin windayî ne ev qa tişt yanî arşîfik xwe jî çênekir guh neda xwe arşîfê wî tune bûn heger hinek li me temaşe bikin ez bi hêvî me ez bi hêvî me got cem wan bin tiştekî wînî kevin kasêt bin vîdeoklîp bin der bin ber têkeliya xwe mir bikin ez dixwazim ku ez va tişta heme ez belav bikim bi rastî ji bo ku nemîne erê kwalîteta wan paqijbûna wan tune yê lê Em jî hêvîdar in, em jî bang li wan dikin kesên li berhemê rehmetî Mihemed Emîn Cemîl cem wan hebin, bidine hev bi kak Zuhêr re peyvin û ev arşîf newê winda kirin û erê paristin û cemawer û xelk darî bikin. Em hêvîdar in wilo çêbê di pêşerojê de. Baş e kekê Zuhêr em dixwazin hinekî ka te stran çi strana ewilî te vîdeoklîp ji xwe re çêkir weke Zuhêr. Bi xwedê vîdeoklîp wilo bi nav vîdeoklîp ya ewil ez nikarim bêjim ya ewil. Ji ber ku me kasêt me dagirtin ez û Merwan me kasêt dagirt komplet wek vîdeo hatî girtin jî. Kaseta di dua jî a not û çara de a evîndarê te bûm ew jî komplet wego me tesecilan di kasetê de wilo hat girtin vîdeo jî. Yani nayê hesêb wek vîdeoklîp lê vî vîdeoklîpê me ê kesê ku dixwazin min guhdar bikin karî têkeve YouTube'a min malpera min li YouTubeê min çend vîdeoklîp çêkirin li ya vê dawiyê ku min çêkiriye yanî sal bi sal û roj bi roj tişna pêşketîtir çêdibin. Ji alî mesela teknîkê, ji alî kamera, ji alî gelek tişta be. Bi kî yeqîn dikir wek anan ham li hevdû biştexilin, mevdûr biştexilin, tu li dewletekê ew li bajarekî û ew yanî teknîk bêtir zêdetir dibe. Yani niha tişna tişna Mihemed Emîn dinerim min çend vîdeoklîpî min belav kirine. Yani ew kualîtêta hin pir tune ne qewî ne kêmasî tê de ne tu bike neke. Ew di wê dema hinde ew teknîka got strana jî tu dagirî jî tune bû. A hinek wê bipirsin yek nivîsand nivîsand go go ew teknîka Misrê û ew teknîka nizanim çi yanî çima we wilo tescîl e. Ya ê go herê Misrê wê tonik pere li xwe deyne heta ku kasetkê strankê çêke. Stranek. Yani Sûrî û gelek tiştê wilo hema ez ku zanim. Ev bibûre ev miletê me ku nû cîlê ku nû rabûye ser înternetê û dera ji wan ev tiştê hanî hîna ji berê de hene. Nizanim ev tişt nû çêbûne. Rast dibêjî. Mixabin. Em hêvî derin tiştê te jî ji çêbên winda nebin weke rehmetî berhemê te hemû jî arşîfa te jî çêbê pêşerojê de. Kek Zuhêr ka dikarî ji me re mewala felekê felekê bêjê û stranekî dilê te weke ka çi tê çi bêjê wayî. Sabe. Kamê bêjin. Kekê Zuhêr. Bike dengê sirî bike dengê sirî jî et bawer bê baştir be dîsa. Dengê çawa? Vegere vegere dengê sirî. Ha vegere. Tamam. Ez ê gom bistirin em ê dengê serî çêkin. Gom bişteqilin em karin rajênê. Nê tamam. Ev stran jî ji gotinê nivîskarê hêja hunermendê nemir Ridwan Remoyê û ji awazê Birayê Mihemed Emîn ev jî di albûma xwe nî 95 de gotibû. Felekê felekê hey hey Ti çi bi serê min dike hey Te mala min xira kir Nizam doza çi dike oy Felekê felekê oy Felekê felekê Te mala min xira kir Nizam doza çi dike oy Felekê felekê oy Felekê felekê Felek destê xwe ra da Bejn û bala min bada Dil kiriye kaniye derdaya Her perçe were çedike ay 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 Feleki feleki Agir ley nizam doza çê dike. Felekê felekê tu çi bi serê min dike. Te mala min xira kir ley nizam doza çê dike. Felek destê xwe rada, bejn û bala min bada. Felek destê xwe rada, bejn û bala min bada. Dil kir yekaniye derda, ev perçe werçe dike. Dil kir yekaniye derda, ev perçe werçe dike. Felekê felekê, tu çi bi serê min dike. Te mala min xira kir lê nizam doza çê dike. Ez bi xwe ne makarim, hingî dil min zor dike. Van kuleşkê revekim, kesek nîne seh bike. Ez bi xwe ne makarim, hingî dil min zor dike. Van kuleşkê revekim, ley kesek nîne seh bike. Qeder qederam eve, min e roj û ne şev e. Qeder qederam eve, min e roj û ne şev e. Min e bira û ne bav e, herkes ji xwe re xweş dike. Min e bira û ne bav e, herkes ji xwe re xweş dike. Felekê felekê, tu çi bi serê min dike. Te mala min xira kir lê nizam doza çê dike. Çi demekek xirab e, însanê qenc winda dibe. Êgo rezîl û pîs be, dibêjin divê wisa be. Çi demekek xirab e, însanê qenc winda dibe. Êgo rezîl û pîs be, dibêjin divê wisa be. Male felek tê digerê, ê qenc û pîs ji hev derê. Male felek tê digerê, ê qenc û pîs ji hev derê. Carek berbînam derê, li min wêneka neke. Carek berbînam derê, li min wêneka neke. Felekê felekê, tu çi bi serê min dike. Te mala min xira kir lê nizam doza çê dike. Felekê felekê, tu çi bi serê min dike. Te mala min xira kir lê nizam doza çê dike. Zor spas, deng xweş. Gelekî spas. Kekê Zuhêr, em dixwazin ser kekê veşartî hunermendê mezin xwediyê teliyê zêrîn Kak Welîd bisekinin. Ew teliyê wî dişixule û kes dengî wî nake, hinek temaşevan dixwazin dengî wî bikin, stranek bi dengî wî xweş diyarê nas bawerê min. Ez ne dengbêjim, ez ne dengbêjim. Dengê te bêguman ekîd xweş e. Dengê Berê hemû tiştî gelek silavê mijwar hene û çi kesê got di vê ropela xweş û rindik û xweş ê got kar dike, silavê mij hemû kar heye û çi kesê got li me guhdar dike û li me temaşe dike, silavê mij hemû re ez bejna xwe ji we tewînim û ser serê min ser çavê min. Zor spas. Telîdê zêrîn û ev sanda xweş. Wey tu sax be. Qesemen bila ez ne deng bêjim. Ez nizam bistirêm jî. Dengî xweş e, dengî xweş e. Na kî dengê xweş e ma? Dengê Zühêr xweş e, dengê Emîn xweş e, ekîd yê te jî xweş e. Wey tu sax, wey tu sax Rabbî gelekî Baş e, ew destê te jî, destê te jî dibêjin, ev teliyê te yê zêrîn ew jî deng dibêjin. Ev saze û beqlema xweş, pir nazik û delal. Zor spas. Baş e kekê Zühêr tu bi xwe awaz naçêdikê helbesta dinvîsê meselan an te tenê yê rehmetî Emîn dibêjê. Na wellahî yê me henin yanî dikarim bêje ew albûma min î a Mû Merwan Sebrî pirê wê min gotin min danîne. Yanî strana a Vîndarê te bûm ya min bû Kubarê Kubarê gotinê wê min bû. Hatim cîhanê yê me û yê mamoste Nîdal Zeyno jî ew jî wenêgerekê serxwere ye. Ew jî me danî strana navê min navê min ya birayê Mihemed Emîn bû. Mewala ku di albûmê dibêje bi xwe stranek Mihemed Emîn bû. Yanî dikare bêje ew me me gelekî me pir me ser kar kir. Û serketî bû ji ber ku me me xebatek pir qewîn me li ser danî. Bi rastî ji ber ku me teqrîba em karin bêjim mehek sax jî me provatê xwe jî dikirin. Albûma min a ewil ku min bi navê xwe derbas kir bi ji 10 stranan e. Di sê stranê wan jî ji gotinê min in û yek di do ji wan jî awazê min in. Yanî ew albûma dayê jê dibêjêne. Yanî kesê ku me temaşe dikin karin dikin malpera min YouTube tê de heye. Min çend stranê rehmetî jî tê de gotinê lê çend stranê din jî yê min in. Her wiha jî tiştê ku min niha ka tiştna nû min hazir kirine Min heşt stran komplet min xilas kirine, du stran ji wan jî stranê rehmetî min vegerandin yek ji wan a Kavilê û yek ji wan ji nav Ewrê Spî jî me wana jî çêkiriye. Ev du stran pênc stranê ji awazê birayê min Welîd e, awaz awazê wî ne ji nivîskarê mamoste Tengezar Marînî Şaha Peyvan e, Doktor Mihemed Zenûn Xiznewî yanî û yek çêr bijin Ehmed Feqîr. Hew me haziriya wê kiribû. Yanî tu man bûyî hew mayî ez bikim klîpa û ez belav bikim biweşînim. Û karê din jî wekî din jî heyî erê kerem bikim. Ev strana te kevin me dîtiye û temaşevan jî dixwazin bêjin ev strana evîn darê te bûm. Rastî jî ew pir xweş bû xelk jê razî ne gelek hejê dikin. Bawer min temaşevan jî dawa kirine. Karibê bêjê derfet hevê. Ez ê ez ê piskê bikim mamoste dizane deng hatî guhertin. Gelek hem biya û denge tenî berê xweş bû û deng te ana mero merahil jiyana mero jiyana mero merahilin. Muzîk muzîk dengê xweş gerek tune bes zanibe bistirê ew ruh te derbas bike. Wa Jojo Suf jî dengê wî dengê wî çûçkanî xweş bû niha ka dengê wî wellahî nexweş e lê zane dengê wî zane bêje. Ji ber wê yekê jî yanî Hest hest hestê te derkevê çiqas dengê te ew derkevê yê bigihê xelkê kevê dilê xelkê. Spas spas. Baş e tu karibê çi bêjî bi dilê te gor dilê xwe bêje. Çêbû. Em ê evîn darê te bûm em ê bêjin. Evîndarê te bûm yarê yarê Dost û jiyana te bûm yarê yarê Îro tu ji min dûr e yarê yarê Birîna dil de kûr e yarê yarê Îro tu ji min dûr e yarê yarê Birîna dil de kûr e yarê Îro tu ji min dûr e Birîna dil de kûr e Îro tu ji min dûr e Birîna dil de kûr e yara min e. Dilek geriyan sana sana her roj min dibuhure sana sana Dilek min geriyan sana sana her roj min dibuhure sana sana Hezkirina miştene sana sana Dûrî te ez mame Hezkirina miştene sana sana Dûrî te ez mame sana Hezkirina miştene Dûrî te ez mame Hezkirina miştene Dûrî te ez mame sana sana Awilul min kir felek felek Temal min firakir felek Çima wilul min kir Temal min firakir Dagir bir ruh can kir Evînam te wêndakir Dagir bir ruh can kir Evînam te wêndakir Dagir bir ruh can kir Evînam te wêndakir Dagir bir ruh can kir. Evîna te wenda kir Belek bide. Yaristina dinim yare yare Berdez aru dinim Yaristina dinim yare yare Berdez aru dinim yare Gel bibinem yare yare Hasreta gulajine yare yare Gel bibinem yare yare Hasreta gulajine yaramine Deng xweş. Gelek gelek spas. Xweş bû. Bawerim temaşevan jî gelekî serxweş bûn, kêfxweş bûn vî dengê xweş. Gelek silav û diyarî ji were tên. Bi rastî gelek xweş e dengê we, sazanê, muzîka xweş. Hêviya serkeftinê timî ji were dikin. Bi rastî ez naxwazim pirsa bikin, em dixwazin hema guhdarî we bikin zanî. Demê me gelek nîn, em dixwazin hema hûn strana bêjin û kêfxweşiya temaşevan bên. Wekî dî pirsê me dikarim li pirseke lez bêjim. Tu kengî hatî derketî ji welat, kî salê derketî û tu çi stranê ser welat û lo dikarê wê bêjê bêje. Ez di 94a de ez derketim ji Qamişlo ez giyam Almanya di meha Adarê de bû. 15 meha Adarê li Almanya bûm. Ev 27 salê min li Almanya. Demekî dirêj. Carekê jî daneketim welat. Carekê tenê jî daneketim welat. Cara ku min xwest ku ez dakevim destpêka ev teqîniya han çêbû 2011 de û ji wan çaxa ve derfet çênebû ku ez dakevim. Lê ez bihêvî me ez rokê ji roja ez dakevim û rastîn beriya Qamişloka rengîn. Hêvîdar in, hêvîdar in. Vegerê Qamişloka rengîn bajarê Evînê bimînî her tim û tim bajarekî geş û xweş ba dengê weke wan. Baş e, tê çi bêjê ser te bîriya Qamişlo kiriye vêge ka tê çi karî ser Qamişlo bêjê ser Amûdê bêjê dilê te. Stran ser taybet ser Qamişlo tune lê ez strankê rehmetî bêjim ew jî tişkî nû dika bo me xwenî dawî de gotibû ser Amûdê. Ji ber ku çika me jî ji Amûdê tecdîda me jî li Amûdê ye. Ew nêzîkî Amûdê ye. Qamişlo Amûdê yek in. Tevî yek e. Rojava Kurdistan yek e. Kurdistan yek e. Her bijî. Ji ber wê yekê jî ez dixwazim ez pêşkêşkî we bikim û bo miletê me tevî û bi taybet ehlê Amûdê. Slavê me ji we re teve. Slavê me li xerbiyê re teve. Amûdê gul sozîne ne biçûk e û ne mezin e Hostekarê hezîn e Amûdê bajarê min e Çavreşê xezala min e Amûdê gul sozîn e ne biçûk e û ne mezin e Hostekarê hezîn e Amûdê bajarê min e Çavreşê xezala min e. Girê moza dîroke bêlezanê kevoke aheng û em avjene Amûdê bajarê min e çavreşê xezala min e Girê moza dîroke bêlezanê kevoke aheng û em avjene Amûdê bajarê min e çavreşê xezala min e. Amûdê dilbirîn e, cerguhê nav bixwîn e, ey hewar çi şîrîn e. Amûdê bajarê min e, çavreşê xezala min e. Amûdê dilbirîn e, cerguhê nav bixwîn e, ey hewar çi şîrîn e. Amûdê bajarê min e, çavreşê xezala min e. Amûdê bi nav û deng e, xatûne bi hinge ding e, dilbera min çeleng e. Amûdê bajarê min e, çavreşê xezala min e. Amûdê bi nav û deng e, xatûne bi hinge ding e, dilbera min çeleng e. Amûdê bajarê min e, çavreşê xezala min e. Zor spas. Dêrikê jî bajarê min e, delala dilê min e. Rojava tev bajarê min e. Tev bajarê min. Belê belê bijî her yekî warî wî dê jî şêrîn e. Warê me tev yek e, welatê me tev de xweş e. Ferq nîne kekê min. Çavê min her bijî. Pir xweş bû, pir ev stran xweş. Ev strana gotin û awazê Rehmetî Mihemed Emîn. Erê. Ev albûma min î dawî bû jî. Bijî pir xweş ev. Bawer kim ehlê ehlê Amûdê vê nebîstine. Ez bêjim pê nebîstine. Pir xweş e. Ez tî xwazin gelek temaşe vanê me çi dibêjin daxwazê wa çi hene. Temaşevanek dibêjit zina belkî te xwend jî zinara erebî garî bêjî. Wax! Yani bi rastî tişt dişbihê rengîn ke herê wê stranê bêjê em dixwazin temaşevanan jî razî kin. Çavê min e, çavê min. Lê kam tiştê hazir, me tiştê xwe hazir kiriye, em ê wana bêjin û piştre em ê perçakê ji zinara jî bêjin. Tamam. Tamam. Ber êvarê serkar. Ev jî ev stran jî diyarî bo we. Spas, zor spas. Spas xweş. Hêvîdar hemû dilê temaşevanan. Ber êvarê li ser kaniyê Civan da min wê zeriyê. Ber êvarê li ser kaniyê Civan da min wê zeriyê. Bawer nakim bibe Goramîsim wê aniyê. Bawer nakim bibe Goramîsim wê aniyê. Ber êvarê, ber êvarê, ber êvarê li ser kaniyê ha ya ya ya. Ber êvarê, ber êvarê, ber êvarê ser kaniyê. Ber êvarê li ser kaniyê, civan da min wê zeriyê. Ber êvarê li ser kaniyê, civan da min wê zeriyê. Bawer nakim bibe êvar, goramîsim wê aniyê. Bawer nakim bibe êvar, goramîsim wê aniyê. Ber êvarê, ber êvarê, ber êvarê ser kaniyê ha. Ber êvarê, ber êvarê, ber êvarê ser kaniyê. Rengê wê ji ber çavêm nabê, ma wê kengî dil pê şabê. Rengê wê ji ber çavêm nabê, ma wê kengî dil pê şabê. Bêrîna min ralê nabê, dermanêm tu ye horiyê. Bêrîna min ralê nabê, dermanêm tu ye horiyê. Berê barê, berê barê, berê barê. Serkaniyê aha, berê barê, berê barê, berê barê. Serkaniyê. Evîndarê bejna te me, tim hesreta dîtina te me. Evîndarê bejna te me, tim hesreta dîtina te me. Wez heliyam seba te me, bejin zirabê darabiyê. Wez heliyam seba te me, bejin zirabê darabiyê. Berê barê, berê barê, berê barê. Serkaniyê ha, berê barê, berê barê, berê barê. Serkaniyê. Dema ji ber çav dûr dikevî, dinya li ber min dibe wek şevê. Dema ji ber çav dûr dikevî, dinya li ber min dibe wek şevê. Were çima tu ji min direvî? Ma xeynî te ji min re kî ye? Were çima te ji min direve? Ma xeynî te ji min re kî ye? Berê barê, berê barê, berê barê, Serkaniyê berê barê, berê barê, berê barê, li Serkaniyê. Deng xweş teliyê tê zêrîn keke Welîd deng xweş Zuhêr rastî temaşevan hêstirê wa tên hin kêfxweş in hin digirîn hin pir kêfxweş in hestê te yê xweş zû digihê dikeve dilê temaşevanan saet xweş hêvîdarê serkeftinê ji we re bin tim û tim ez dixwa naxwazim hestê te kêm bê la nikê wilo tiştê te hezir kirî pey hev bêjê De temaşevan jî xwe nedine alîkî em naxwazin biştalên gelek. Çi hezirî te hene berdewam bikin ka te çi we hezir kiriye. Kerama me hesrê çavî. Em ê ca hesrê wan xweşik bînin vê stranê de. Em dixwazin keyfa we bên. Baş e. Bes ez vê bêjim kekê Zuhêr. Ez vê bêjim dema te got Amûdê bajarê min e û min got Dêrikê bajarê min e yekî kekê Semîr ji Efrînê got ma Efrîn kanî? Ê wila em dibêjin Dêrik bajarê min e, Qamişlo bajarê min e, Kobanê rihê min e, Serêkaniyê wesa û Efrîn dilê me ye. Birîna dijwar em ji bîr nakin ti car Efrîn. Efrîn dilê Kurdistanê ye. Rast e. Min beriya na jî min got, min got Rojava hemû bajarê Rojava bajarê min e. Belê saet xweş. Ew hinekî got ka Efrîn henek kir. Ew got behsa Efrînê nekir. Efrîn dilê me ye kekê Semîr. Em ti car ji bîr nakin. Erê wallah. Hêsî çavê min hatxwe Kur kur dil pêre dina Hêsî çavê min hatxwe Kur kur dil pêre dina Nalînek zor û dijwar ev nalîne Qîrînek zor û dijwar ev qîrîne. Rojek xweşî min nedî her dem dil pirşkestî Rojek xweşî min nedî her dem dil pirşkestî Birînek zor û dijwar ev birîne Qîrînek zor û dijwar ev qîrîne Ay, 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 ay. Jiyanek reş û tarî ser min de her dibarî Jiyanek reş û tarî ser min de her dibarî Êşa dil zor û dijwar êş giran e Evînek zor û dijwar ev jiyan e. Me hişt ku ku birînê gelka vebin. Em dixwazin te vêca wa bireqsênê. Em ê wan bireqisînin. Çavê xwe dê wan bireqisînin. Em ê strana xwe nî sabira bî. Ez ê mewalkê bêjim. Û ez ê strana xwe nî nû nazdara min jî ez ê we pêşkêş bikim. Baş e, baş e, dilê te ye. Bînim ev zêdî saet û nîvek me qediyayî. Em ê Pê nehsin. bêjin. Te bêjî bêjî te heta nîv saete dî jî yê bi me re bêhtir. Ka meyzên. Tamam. Ez ê naka mewalê ji war bêjim û em ê dest bi êdî jî bikin inşallah. Heta em temaşevana xew kin. Xewa bin. Hicaz Beyat Beyat. Ne ev Hicaz? Sol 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 sol. Tamam. Ama Arif bas Sabir. Eyvah. Ama خربطان. ما يا ما موالي. هو أو ليك سنة توازي. ترسول. Dili min dilekî dîne Ay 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 ay. Hêlekî dînay Emrê min çû destê min ji te nabe. Rêka min dûr e barê min giran e Ez bûyî halî perîşan Hêviya min nemayê dinya bê te boy min xir û xalî. Şev û rojê me bûn tarî. Şev û rojê me bûn tarî. Xewre biya çavê min şiyar e. Were ser me dilê min derman ke. Ji ber bîna te dinalim. Hêviya min nemay dinya bê te boy min xir û xalî. Gelek spas em mewala me nî demek zû di me negotibû. Mamoste ez ê strana xwe nî dawî bêjim. Belê belê. Belkî pişkî dilê wan geş bibe vê stranê. Belê belê. Fermo fermo. Nazara min dewere, dewere, dilê veke û bînere. Nazara min dewere, dewere, dilê veke û bînere. Tu ji vir dernakevî, ne bi roj û ne bi şev e. Tu ji vir dernakevî, ne bi roj û ne bi şev e. Nazara min dewere, dewere, dilêm veke û bînere. Nazara min dewere, dewere, dilêm veke û bînere. Tu ji dil dernakevî, ne bi roj û ne bi şev e. Tu ji dil dernakevî, ne bi roj û ne bi şev e. Nazara min esmer e, esmer e, li nav geça dilber e. Nazara min esmer e, esmer e, li nav zeriya dilber e. Gama ez wê nabînim, bawer ke ez xar û dînim. Gava ez wê nabînim bawer ke ez ar û dînim. Nazdara min esmer e, esmer e, li nav keça dîlber e. Nazdara min esmer e, esmer e, li nav zeriya dîlber e. Gava ez wê nabînim bawer ke ez ar û dînim. Gava ez wê nabînim bawer ke ez ar û dînim. Nazdara min çavreş e, çavreş e, çiqas kenê wê xweş e. Nazdara min çavreş e, çavreş e, çiqas kenê wê xweş e. Gava ber mir dimeşe, yar evîna te xweş e. Gava ber mir dimeşe, yar evîna te xweş e. Nazdara min çavreş e, çavreş e, çiqas kenê wê xweş e. Nazdara min çavreş e, çavreş e, çiqas kenê wê xweş e. Gava ber mir dimeşe, yar evîna te xweş e. Gava ber mir dimeşe, yar evîna te xweş e. Nazdara min dewere, dewere, dilim teke û bînere. Nazdara min dewere, dewere, dilim teke û bînere. Tu ji dil dernakevî, ne bi roj û ne bi şev e. Tu ji dil dernakevî, ne bi roj û ne bi şev e. Spas, zor zor spas, deng xweş be kekê Zuhêr. Rastî em gelek kêfxweş bûn, temaşevan jî gelek kêfxweş in. Ma hûn westandin bi rastî vê navber me nebir. Nizanim derhînerê me karibe em navberekî bibin, vîdeoklîbekî te yanî yê rehmetî Mihemed Emîn karibe derxê heta ew li cihên xwe rehet kin û em meyzênin dawiyê ka hinek karibin daxwazê temaşevana jî hinekî yek du a pêk bênin û em ê bi dawî kin. Çi dibêjin? Derfet heye? Ser serê min. Spas min nizanim ka derhînerê me Mamoste Ebdulbaqî karibê tiştine derxê vîdeoklîbekî navberekî heta hûn jî piçekî xwe rehet kin heta wilo. Çaxê xortaniyê Zor spas. Kekê derhîner Ebdilbaqî bi rastî ev bîranîneke xweş bû ji we re dema xortaniyê ye. Dîsa maşallah tu xort î. Hîn deng xweş î vî bes ev mamoste Zuhêr ev Ez ez hîna xort im mamoste ruhu. Walla tu xort î walla tu dilî dilî danê te te xuyayî danê saza te û dengê te û hemû tişt te bêguman xweş e. Alem gelek silav ji te re hatin kekê Welîd. Gelek dibêjin Welîd dengî xweş e. Bêjin we dengî xweş e û karê strana bêjî. Mamoste Ebdilbaqî digo kek Welîd dengî di qerarê de gelek xweş e. Karî bê tişekî parçekî bêjî. Rastî me dixwest me dixwest tu jî bêjî. Bo bêguman dê bavê we veke deng xweş bûn heta hûn wilo deng xweş û wilo vî dengî zengil derketine. Wey spas, sav Rabbî, te her bijî mamoste. Wey sav. Ma hûn westandin kekê Zuhêr bi rastî hûn jî westahan nizanim me hinek temaşevan jî daxwazê we hebûn me daxwazê gelek ev jî hîna nizanim eger derfet hebe yek dibê de strana deng navê çi girt denzêrê ya stran Cemal Se'dûn. Erê wallah ew jî me gotiye. Te got karî bêjî wê navê. Em ê bêjin ez ê parçakê biçûk ev zinara erebî ez diyarî wan dikim çi kesê ku xwestine. Ew jî. Û ew ez ê strana gerdenzêrê bêjim û wê timam bibe. Em ê vê programê zor zor. Zinara Erebî ku Cizîrê dibî Ez zinara Erebî ku li Efrînê dibî Ne pişteke çavzaye ne berdikî xwedaye Ne pişteke çavzaye ne berdikî xwedaye. Zincîrekî ji hestê ew davêjin dilê min. Zincîrekî ji hestê ew davêjin milê min. Davên ji xwe verakin, qada min jî nebakin. Davên ji xwe verakin, qada min jî nebakin. Kurdemînî li welêt, hêzan çiqas nebî. Kurdemînî li welêt, hêzan çiqas nebî. Ereb anîn gundê me, min dijmirin ji dijmin. Ereb anîn gundê me, min dijmirin ji dijmin. Min dijmirin ji dijmin, min dijmirin ji dijmin. Pêkanîne sal bi sal li Kerkûk û li Şengal. Pêkanîne sal bi sal li Kerkûk û li Şengal. Basên Bexdad basên Şam anîn meydan ev nîzam. Basên Bexdad basên Şam anîn meydan ev nîzam. Li dijminê me pirû ti car nabî wek mirov. Li dijminê me pirû ti car nabî wek mirov. Mehececa Qamişlo. Carna bê welûlo Dera bi Efrînanê Rabe herin û çavê me Sûriyê ji we pir dûr e Birîna wî pir kûr e. Spas bo we. Ka li milletê me. Denzerê jî daxwaza hineka bû bawerim. Karibê başek jê bêjî. Em ê vê gerdenzerê jî lê bêjin. Erê. Em ê vana jî bigirin. Yo. Biborînin. Gerdenzerê. Gerden zêrê lê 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 şekir lê bê way way awir şêrê lê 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 min dinêrê way way gerden zêrê lê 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 şekir lê bê way way awir şêrê lê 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 min dinêrê way way. Her du gulî lê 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 hey bûstêrên way way dil tu dibî lê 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 tu bo min bî way way her du gulî lê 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 hey bûstêrên way way dil tu dibî lê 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 tu bo min bî way way. Min negerî lê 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 Azerî way way çav digirî lê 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 boçî herî way way min negerî lê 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 Azerî way way çav digirî lê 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 boçî herî way way. Min vegerî lê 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 ger tu werî way way ji dil herî lê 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 keserî way way. Vegerî lê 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 ger tu werî way way ji dil herî lê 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 keserî way way Kerden zêrê lê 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 şekir lê bê way way awir şêrê lê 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 min dinêrê way way. Zor spas, pir xweş bû, deng xweş, kekê Zuhêr. Rastî keyfa temaşevana pir tê û naxwazin hûn herin bi rastî lê dema me pir nema bi rastî ez dixwazim tiştekî jî bêjim gava ku gava dî me temaşa vîdeoklîpa te kir derhînerê me Ebdulbaqî anî hate bîra min yekem car min tu dîtî li gir ziyaretê Abbas li gund li mala xalê Newafî Ebdulezîz li wê derê Hezar rehme lê be Rabbî, hezar rehme lê. Hezar rehme Xwedê lê bê bi rastî ew malbat mala çand û huner maleke niştimanperwer xalê Newaf salane weke şevbêrk çêdikirin ew girziyatî pir hunermend folklor kultura kurdî li wê de pir jêhatîne bi vê ewê. Salane kesên weke Seîdê Mela Xelîl, Usbê Elî Xira, rehma Xwedê lê bê, Ebdulkerîmê Nayif, Nayifê Silêman hemû hazir dibûn hefle çêdikirin, tim û tim çand û hunera kurdî ve girêdayî bûn, salane çêdikirin. Maleke bi çand û hunerê ve girêdayî bûn û gelekî xizmet kirine di vî warî de. Bawer im xalê me Xelîl jî helbestvan û wêjeya kurdî û çanda kurdî ve girêdaye, pir stran û wîna xalê Bengîn Ger ziyaretên û rastî Mela Eliyê Firmanên ez ji wî re nekim kes ne pir jê hatîne xizmeta çanda kurdî û kultura kurdî kirine li wê derê. Silavê me ji we re û silavê me ji we re û em gelek spasiya we dikin kekê Welîd xwediyê teliyê zêrîn saza xweş û kekê Zuhêr dengê xweş û zelal zengilê Kurdistanê û her wiha kek Talib heta wî xweş em spasiya we dikin. Ez bawer im temaşevan hemû kêf xweş bûn. Zor zor spas keke Welîd. Bi rastî gelekî temaşevan bi hest bûn bi we re û kêf xweş bûn. Em hêvîdar in carna dî jî em bi we re civateke dî wesa çê bikin nêzîk de înşallah. Em hêvîne ku hemû tişê em derxin dilê temaşevana bê û em jî di vê civaka sivîl de dixwazin ronahî bidine ser hemû hunermendê Kurd em wa bên ekranê ekrana we jî Hinekî ser wê Facebookê ye. Lê em em dixwazin ronî bidine ser we û temaşevanê me bêhtir wan nas bikin. Gelek jê hunermendê me nexuyayî ne an ser em bêjin kanalê televîzyonê naderkevin. Gelek vîdeo klîpê we temaşe nakin. Em va şeva em dihêlin xelk wan nas bikin û bi we kêfxweş bibin û hunermendiya we û berhemê we bibînin. Zor spas. Em hêvîdar in serkeftî bin, her dem di xweşiyê de bin û heke hûn tiştek dixwazin tiştekî bêjin dawî de gotineke we dawî hebe kerem kin. Saeta we xweş, karê we pîroz be, serkeftinê bo we jî dixwazim û her wiha gelê me wek hunermend mihtacî yek însanê wek we ne ku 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 kar û xebata wan pêşkêşî milet jî bikin. Ji ber îro ro dinya nema bûye bes televîzyon, Dinya bûye sosyal medya mesela înternet in, derin, youtube in, ev malper in, ev tiştê wilo ne. Kar û xebata we pîroz be, ez serkeftinê bo we jî dixwazim û saeta we teva xweş û çi kesê ku ku alîkariyekî bi çi rengî bike ji ji hunermendê xwe re ne xisar e bi rastî. Ji ber ku em dengê milet in, em milet bi bi hunermendê xwe tên naskirin, bi bi kar û xebata wênî muzîkê jî tên naskirin. Saeta we teva xweş, hûn her bijîn. Spas spas kekê Welîd, kekê Talib, kekê Zuhêr, temaşevanên hêja em jî Ji bo we û ji bo miletê Kurd qurban. Wey gelekî bi xêr, silav û rêz ji we re. Temaşevanên hêja û delal em gihane dawiyê xeleka îro ji çand û huner. Em spasiya her sê mêvanê me dikin, Kak Zuhêr Cemîl, Welîd Cemîl sazvanê destxweş, her wiha Talib ew jî ser sazê. Em spasiya hemû temaşevana dikin. Em hêvîdarî ku kêfxweş bûn bi me re vê şevê û em lêborînê dixwazin heger me bersiva hineke daxwazê hineke me pêk neanîbin. Serkeftî bin heta xelekeke dî ji bernama çand û huner bimîn xêr xweşî de şev baş temaşevanên hêja. Ez tirs.